Silav roj baş hevan hevdar merkez baş çen nûçeyên ku Muhammed Ekrîm de derbarê Bakurê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê de dixwazim jara pêşkêş bikim. Nûçeyên navnetewî jî hene. Hûn zanin rojê Vladimir Putin serokê Rûsyayê bang li Zelenskî kirîbû serokê Ukraynayê ji bo were Rûsyayê em pêra hevdîtinekî pêk bînin. Belkî em bikaribin çareyekî bibînin ji vî şerê re. Belkî em pêvajiyekî aştiyê bidin dest pê kirin. Lêbelê îro bersiva serokê Ukrayna heye ka em bilerin çi gotiye. Hinek bersivekî dijwar e, sert e. Serokê Ukrayna Volodymyr Zelenskî pêşniyaza serokê Rûsyayê Vladimir Putin ya ji bo serdana Moskowayê ya ji bo danûstandinê li ser çareseriya dîplomîtîk ret kir. Zelenskî got Putin dikare were Kiyevê lê ez nikarim biçim Moskowayê. Dema ku welatê min rojane bi mûşekan tê bombebaran kirin, ez nikarim biçim paytexta vî terorîstî. Dibêje Volodymyr Zelenskî serokê Ukraynayê. Jaliyê xwe ve jî Putin teqez kir ku Rûsya amade ye ewlehiya Zelenskî endamên şandeyê Ukraynayê biparêze eger ew biryar bidin werin Moskowayê. Xebatên dîplomâtîk in, ez dibêjim exlaqekî nexirab ê dîplomasiyê. Helbeste Putin bi xwe bawer e. Ê ku şer da dest pê kirin ne Putin bû. Em binêrin ka Zelensky wê biguherîne neguherîne helbesta xwe. Biçe Moskowayê neçe Moskowayê divê mero zû naxife. Anha biye pêlîstûka destê welatên Ewropayê û Amerîkayê helbesta yani helbesta welatên Ewropayê jî niha pir nezelal e. Em li bendê bin em bibînin di meselên dîplomasiyê de divê mero zû biryara nede. Tu wextê tu rabî bibêjî bi zimanekî dîplomatîk ez nikarim biçim paytexta vî terorîstî û sibê jî wextê tu biçî wê demê nabe. Divê tu hinekî giran tev bigerî. Hevan nû tev xêr hatin dîsa. Wekî din me çi amedekiriye ji wara Kongreya CHP heye çê dibe 21 îlonê di nava vê mehê de hûn zanin tiştê ku hatiye serê CHP heqeten felaket e skandal e li Tirkiye. Yani AKP ketiye nava şarekî cengekî wisa li hember CHP CHP nikare bilive. Partiya herî mezin a Tirkiyeyê, partiya herî kevin a Tirkiyeyê jî, partiya avakeriya Tirkiyeyê jî ama di destê AKP'de perîşan bîye. Çawa aqasa çê dibe? Çawa mümkün e kadroyên dewletê ji CHP'ne partiyekê zexm bû qaşo artêş di destê di kontrola CHP'de bû ama AKP hemî serûbin kiriye. Niha dadwerî edaletê jî girtiye destê xwe. Êdî wisa dike AKP mirovên ku weke mirovên xas ê CHP'yî tê zanîn wan weke qayyûm dişîne ser saziyên CHP'yî. Hecêb rewşekî ye. Alîkarê serokê giştî CHP ragihand ku ew ê roja 21 îlonê kongreya xwe ya awerte saz bikin. Alîkarê serokê giştî CHP Gül Çiftçi li ser hesabê xwe ê medyaya civakî daxuyaniyekê daye. Ev canikeke Gül Çiftçi me got alîkara e. Tevê dorpêça li ser partiya me dibêje em ê roja 21 îlona 2025 bi îmzêya delegeyan kongreya xwe ya awerte li dar bixin. CHP di dirêjahîya dîroka xwe ya 2 salan de tevê hemû cureyên zext astengî destwardanan îradeya gel parastiye hetan hat dibêje. Tu carî ji demokrasî, tu carî ji dewleta hiqûqê û azadiyan tawîz nedaye. Vaya hinekî bi guman e bila werin ji milletê Kurd bipirsin. CHP bi qasî AKP sûjdar e li hember milletê Kurd. Di dîroka CHP'de yani rûpelekî spî zehmet e mirov bibîne. Hemî rûpelên reşin, qet nebe rûpelên sorin, reşin li hember milletê Kurd. Ev kongreya awerte dibêje ne tenê siber roja partiya me di heman demê de wê baweriya pirrengî, pir çandîbûn siyaseta demokratîk li Tirkiye ji nû ve bîne ziman. Ya ziman bê hestiye ji xwe re dikare her tiştî bibêje. Yani tam divê demê de ku CHP'ye biye mağdur em naxwazin êrişê CHP bikin. Lêberê pirrengî, pirçandî di siyaseta CHP'de me qet nedît. Komkujiyên li Bakurê Kurdistanê ê bi destê CHP di zemanê berê de ez besa 8 sal berê dikim. Hemî dijberiya pirrengî, dijberiya pirçandîbûnê bû.
یک رنگ هاتی آوا کرن لترکیه پرگالا کو ایرو هم کتنه ناوه سدم حبونا AKP لترکیه دیسا CHP بخواه اگر نورمال مینا پارتین مدنی سیویل تفگریانا بلکی پیدوی چه نبو پارتی که وکی AKP آوا ببه بلکی رو دموکراسی هبو بلکی ملتین لترکیه کرد جی ترک جی پر راحتید کرون به هورا بجیانا اما CHP رینه دا دیسا تید گره ام دبینن کو ملت کرد مافتار درد که و چوا کو مالباتا اساد تک چوش بر کو گهنه دان پیش نیازن کردان چوا کو صدام تک چو گهنه دا پیش نیازن کردان CHP جی تک چوش بر کو گهنه دا دخوازن کردان پیش نیازن کردان یعنی بو مدنیت و دموکراسی از گوتنا دموکراسی بتنا سری خواب کار ناینم جبر کو دموکراسی ترناکه هوانو demokrasi biye benişt dede ve herkesi de ama pek naynen. Yani İro le dünyaya devletin heri radikal jiş xorad bejin demokrasi. Jiber ve ki xora kirne ve ki perde eki avetine hemmi ser suçin xe veya dve em pene xapın. Jiber ve kijan demokrasiya medeni. Roja meya İroin. Astiya ku em giyiştine. Herkes لگوری خواه فهمده که مینا وی پیواجوه جه پیواجوه ملتین ترکیه جواکا ترک رایدارین دولت ترکیه به شکلی که فهمده کن ملتین کرد به شکلی که فهمده که جه پیواجوه tabi هم دخوازن که پیواجو مافی نتوی کردان ناس بکه پیک بینه قبول بکه گارانتیا حقوقی و هر تشتی که هند فکرن وی پیواجو ده درکه به هوله همه انسان مج حبس ورم بردان یعنی هویه کی موسه هبو جپی واجی اما هم دبینن کو نوسه دولت بخش اللي بيقرا حتى طيب اردوغان حتى ملتين تركيا وسا باور کرنه کو کرد چکی خداتینن ادی پوشمان بونه ادی وستیانه اورن تسلیم ببن ادی ترکیه کی به شرو پفچون چه ببه شخنا بکرنه ترکیه کی به ترور و شخورا اویجی راحت د چارچوبه ترکیه کی یک رنگ یک دنگ دش خورا بجین به هبونا کردا شخورا خیال دکن اوج به شکلی اما tabi ملت هری زیده دخوازه کردستان که به ترور ترکیه که به ترور اوا به ملت کرده ایکو هری زیده ج ترور کشاندی ملت کرده ترور دولت ترکیه امام الخناگرن اری والا تشتی که بناوی پیواجوی نهیشتنه روی برند پیواجوی ایدی گف تهدیدین پر وگری لکردان دکن تو تشتی که ایدی کردان نخوازن لولی بمینه ایدی هم گیشتنه و قناعته ملت کرد اگر چک و سلاح داینه او ببیجم بلا پرگالا خویا سیاسی جی جوهلی راکه اگر پرگالا سیاسی داینن او ببیجه کوملی خوشی بگیرن سازی خوشی بگیرن داویه ده او ببیجه کیرا متفاق خوشی راکن داویه ده او ببیجه هر تشتی خواه yani کردبون نل گوری هبونا دولت ترکیه وسا خویه هوانو ام بدومینن کنگره CHP ام بنیرن کاتشه انجام داده اما CHP ام هیوی دیکن کو کevre کی سری وان کeve ورن سر حمدی خواه Hunzanın beriyan ha Fethullah Gülen و Aligri Vici dişberiya Kurdan dikirin. Pişti ku bun hedefe AKP çun dervay velet anha hemmi her yek jwan biye demokratik acib jwan derketine. Felsefetkin, teoritkin, analizin per acib dikin. Derhaqi demokrasiye de. Derhaqi mafi Kurdan da. Mafi Kurdan awqaz de Parizin jme zedetir mafi Kurdan de Parizin. Bawer bikin. Ve roy yek derketiye de beje حقی کرده هی جهه ببین سرخابون خواه اعلام بکن. به وی منطقه دولت ترکیه را چوا دکارم بجین چوا هیجی دیگه هر تشتی چوا هیجی دکارم پیش نیاز بکن که دکارن به ترکیه را بجین. یعنی علیگرین فتولlah Gülen دی شوق بونه یعنی. دوی معنی ده. ایجا ام هیوی دکن که CHP هنه که امپاتی بکه CHP هنه که خواب خشونا کردان وره سر حمده خواه وره سر ریان راست سبه دو سبه اگر حکمداری بکه و دستی CHP قد نبه مرو بکاره بکه و دیالوگی ها
ji bo heqê netîwê Kurdan. Ême ji bilê heqê netîwê Kurdan tu daxwazekî me tune hevando. Baweriya we hebe. Heqê netîwê Kurda çi ye? Ji perwerdeya dibistana seretayî bigire heta dawiya zanîngehê zimanê Kurdî bibe fermî hebûna Kurdan bibe nasnameyî bikeve destûra bingehîn. Coğrafya Kurdistanê serweriya coğrafya Kurdistanê bikeve destê Kurdan yani bikeve destê otorîteya siyasî Kurdan û garantiyeke navnetewî. Vana hemî mecbûrin pêk werin yani şik û şûbha me tune. Ferman û dem baş. Gotinê te jî cî xwedan e mala te ava herêvî. Yani ev çend rojin el ser serweriya coğrafî disekinim ez dibêjim hûn jî lêkolîn bikin muhîm e serweriya coğrafîk ya Kurdistanê bikeve destê otorîteya siyasî ya Kurdan. Hevalê me pir zêde basa demokrasiyê dikin ez bixwe dikevim nava şik û gumanan yani hûn jî dikarin binivîsînin. Mesela li Tirkiye demokrasî çê bibe heqê Kurda were cî jî têrê nake hevalno. Çima têrê nake? Çünkü coğrafya Kurdistanê wextê ku di destê dewleta Tirkiye de be sibê du spe li gorî dilê xwe biçe destayne ser erd yani jî erdê Kurdistanê teslîmê Filîstînyan bike teslîmê Uygura bike Kazakan bike nizanim Türkmenan bike wê demê me heq daye dewleta Tirkiye çünkü me serweriya xwe teslîmê wan kir. Ama em çi bikin em îsrar bikin serweriya axa Kurdistanê bila di destê otorîteya siyasî Kurdan de be. Ev çi ye? Yani otorîteya siyasî Kurdan jî divê hebe. û hemî jî dibin garantiya netewên yekbî de. Tu çi dibêjî me diye haber me fehm nekir. Li dijî İsraîl û Amerîkanê vana Kurdî Rojava Iraqê kuştina xilas dikin li aliyê. Kî gotiye em dijî İsraîl û Amerîkayê ne ya min tiştekî wisa negotiye na. Ê min hevalên min mîvanê min ê tê vê derê bi taybetî Ronî Ruha em tim bahsa giringiya hevkariya İsraîl û Kurdan dikin em tim bahs dikin. Yani îcab nake vê derê rojê 5 wextan em besnê İsraîlê bidin îcab nake. Ama hevalên me ê ku bahsa giringiya hekîliya Kurd û İsraîlê bikin pir hene ez jî divê qenatê de me ku milletê Kurd mecbûr e ne tenê bi İsraîlê re bi welatên Ereb re jî bi Amerîka re jî bi bi welatên Ewropayê re jî di nava tekîlê Kurd de be. Tenê ez viya dibêjim projeyekî Amerîka û İsraîlê ya Kurdistanekî serbixwe tune ye ez wî dibêjim. Projeyekî wan tune yani vayê ez sûjbar nakim kî. Yani projeyekî wan heba me bibîsta. Hevan nûçeyê ku me amade kirin em bidomînin. Herebin. Ji bîr nekin ji kerem xwe bibin abone bibin endam ji bo pêşxistina kanalê dî çi jebtikê aliyê teknîkî de êdî maye serve. Niha alîkarê serokê giştî ê partiya MHP Fethi Yıldız pêşniyaz kir ku heyetekî ji 3-4 kesan ji komîsyonê ew ê biçe îmraliyê guh bide Rezdar Abdullah Öcalan. Ev pêşketinekê nû ye Fethi Yıldız alîkarê me serokê MHP hûn zanin beriya niha son xwaribû di heyeta xwe de tu carî bi alîgirên Dem Partiyê re ew ê hevdîtin çêneke. Ama mecbûr ma. Hevdîtin çêkir û hem jî pir xweş hem jî pir cara û je îro jî dibêje divê em biçin cem Abdullah Öcalan. Ê pir xweş e pir xweş e. Yani guherîn heye di yek ji nimetên vê pêvajoyê ew e kêm de jî mantalîteyekî guherî mantalîteyekî eşk netewperest nijadperest kêm de jî guherî henekî. Dibêje ev pêvajo berdewam dike Komîsyona Parlamentoyê wê vê heftê carekî din li hev bicive ew ê guh bide nêrîn pêşniyazên nûnerên sendîka ode û rêxistinên karsazan lê Dem Partî alîgirên PKK her wiha rêxistinên Kurdan yani em bijin cepheya Kurdan daxwaza wan ew e komîsyon biçe greva îmraliyê guh bide nêrîn fikrên Rezdar Abdullah Öcalan ên di derbarê pêvajoyê de
و یا هم مصطفی کراسو پیشنیاز کربو هم جی سوزدار آوستا واندمین دا یه پیشنیاز کربون پیشنیاز نکربون و که شرط دانی بون پیش یعنی مادام که هون بانگل رخصنا متکن کو ام گوتنا سروکاتیا خواب کن و دمه هون جی سروکاتیا ما هون جی درخم پیش بین پارلمانتوی بلا باخفه به کاراکتر سرکی پی وی پی واجوی بلا خواهی ifade بکه حتی بلا درکی به دروی ترکیه کی بخوازه پر هریتن چه بکه یعنی تو معنی گرتنا وید حبسی ده تونه ایدن جی وسانه همی رهبر و لیدرین کردان این ده حبسی ده سروکین بره ای HDP سلحدید نمیرتاش هوالینوی همی کسی کج دوزا کرد هاتنه گرتن دوی تف سربست ورن بردان یک جوان ده حبسی ده به یک انسان که میشه جدوزا کرد ده حبسی ده به معنا وی پیواجوی تونه او تیوی معنی که به امسال herkes دکاره وره گرتن Fethi Yıldız Alikari Seroki MHP ile ser hesabı xoy X'e de derbarê mijarê de peyamekî belav kiriye pêşniyaz dike ku şandeyekê ji komisyonê biçe îmraliye Yıldız de peyama xwe de bi bîr dixe ku komisyona parlamentoyê di çarçoveya pêvajoyê de bi serokatiya Numan Kurtulmuş 5 Tebaxa 2025 dest bi xebatê xwe kiriye komisyon godarîkirina kesayet sazî godarîkirina rêxistinên civaka sivîl partiyên siyasî de domîne di civîna heftemîn de پیشنیازین سروکی برای پارلمانتوی هاتن گوداری کرن دریا ترکیه به ترور ده دولت دینامیکا خواه بخوا افراندیه دولت تک ده سردم خواه هری بهز ده و وانا ادعای وانن ترکیه که به ترور ایوان قصد وان کرده قصد مجی دولت ترکیه امین هم نافکرن هم جی پیواجوی لگوری خواه تشتان دردخن Fethi Yıldız ragahand ku de komisyona parlamentoya haftaya peşiya me lwe lehin saziyê nû godar bike ama dibêje eger sê çar kes ji komisyonê werin hilbijartin biçin Cem Abdullah Öcalan hevdîtinekî pêk bînin dibe ev ne lawaziye yani ne zayıfiya me dibe em dikarin çê bikin yani awsa pêşniyazekî pir bi ceseret jî nake yani daret çi dibêjî بلا تفگیره ما دست به سیاست ام ترکی دموکراسی بکن دست به سیاست بردم تو بیچ ها ام ترکی دموکراسی بکن ام ترکیه اره ترکیه دموکراتی بکن ها تو بیچ بلا دست به سیاست بردم یا دست بردانه یا درد حواله ما کو ترکیه دموکراتیک بکن تو نه یا نه ام خود دموکراتیک تکن هوالی مفهم کرنه کو امکانه کو او دموکرات ببن تونه یا 100 سال دموکرات نبونه 200 سال دموکرات نبونه 1000 سال لمزبوطامیا آنادولیین دموکرات نبونه دوان 10-15 سال عمری مده ام دموکرات بکن شخوا خوازای جمره عمره کی دیارکری نشانده هری زیده ام 6-7 سال دکرم بجیم 6-7 سال خواجی امی همیش بو دموکرات کرنا ترکان هم در باس بکنم و وقتی دین کاری متونه sanat tune هنر tune müzik tune gerugeş tune ya tişteki tune ve dünyada hem için hemmi hayata xwam didin demokratik kirina Türkiye tişteki usatine no em hebuna milleti xadxin bin garanti bla kabul bikin netem yekbi dünya bla kabul bike ve bin garanti ujbu me bese edi dışuna demokrat kirina Türkan da şu demokrat kırna keseki de ne demokratike. Zayıfçıma ne demokratike. Yani tüd bir lguri vi لسر وی بهلی او بخوازه به دموکرات او بخوازه به ناسیونالیست او بخوازه به مدنی بلا لسر وی به لگوری دموکراسی و موساته بگیرن چون که بریاروی دبی مروجی را رئیس بگیره مثلا امریک بخوازه یعنی جانک بخوازه طایب اردوغان هل بجیره بخوازه فاشیزم هل بجیره ام سر وی بهلن اما ام ملت کرد بشی ام هبونا خواب خن گارانتیه نه درد میکو ام خلکی بگوهرینن تونه نه ام خواب بگوهرینن بسه yani ez vê qenatê de me tu jî vê qenatê de hevadino me çi gotibû di nava hefta pêşiya me de heyeteke wê biçe îmraliyê ka em binerin Rêzer Abdullah Öcalan çi pêşniyaz bike çi dosya dayne pêşiya vê komisyonê yek jî hêza komisyonê heye biguherîne neguherîne
Hevan o Sezgin Tanrıkulu parlamenteri CHP خوش داخفه خوش خبته سرکفتیه خباتوی زود از داعی بینم دبیجه خطین سوریه کردان جهنه سزگین تانرکولو parastına gel parastına rumete parastına namuse parastına velate xwe ji bo Kurdan xeta sore gefên serokê MHP dewlet baxçelê yên operasyonekî hevbeş ya bi Şamê re ya li dijî Qesedê û Rojavayê Kurdistanê tırs metirsî li ser pêvajoya çareseriyê çêkiriye parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkulu endamê komisyonê de aynı demê de li hember van gotinan nerazîbûneke tund nîşanda çi got li ciyekî ku tu sistem û desilat lê tune be ji Kurdan tê xwestin ku xwe radestê hêzekî wisa bikin ku li dijî Kurdan li dijî gelê dinyê Sûriyê komkujî pêkanîne eger xetên Sûriyên herkesî hebin yên Kurdan jî hene xeta Sûriya Kurdan parastina rûmetê parastina gelê parastina namus û welatê wan dibêje parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkulu Sezgin Tanrıkulu hevalê ku nas nakin ê Rojavayê Kurdistanê deverêndin ew camerekî ye xwedaye parastina mafê mirovan bi salan e di komeleya mafê mirovan de xebitiye awqat e pir demên berê de ji dawên Roboskî bigire heta şewtandina gundan li hember dewleta Tirkiye pir doz hatibûn vekirin dozên Kurdan meselên mafê mirovan meselên faîlî meçûl û di wan de dixebite dawiyê de ev çend care du sê care ji CHP tê hilbijartin weke wekîl diçe Enqereyê dixebite ama ji xebata xwe ya ji bo mafê mirovan tavîza nedaye hê jî didomîne ew xweş e yani nemîna hin wekîlên Kurd yan jî Tirk tevlî CHP dibin temamî diguherin yani vî camerî ji xeta xwe tiştekî neguherandiye di MHP de jî di CHP de jî ku derê de bixebite ser xeta parastina mafê mirovan didomîne hevan no ez hema bidomînim hevan no çi dibêje wekî din kî çi dibêje hema ama pir kesî ya dibêjin em operasyoneke nû naxwazin em şer naxwazin helbet wisa ye gotinên Dewlet Bahçelî wekî xala herî me tirsidar a ser pêvajoyê aştiyê tê dîtin rewşenbîr daxifin nivîskar daxifin bang li hikûmetê dikin rê li ber provokasyonan bigirin mesela Abdulbakî Erdoğmuş ew jî endamê înisiyatîfa rewşenbîran e di derbarê mijarê de dibêje îhtîmala operasyonekî her demê heye lê em qet naxwazin tiştekî wisa çê bibe em qebûl nakin em qebûl nakin ku dewleta Tirkiye ew qas müdaxaleyê karê navxweyî Sûriyê bike em qebûl nakin ku dewleta Tirkiye rê li ber lihevkirina pêkhatiyan bigire yani nehêle ku milletên cuda yên li Sûriyê nava xwe de lihev bikin ji xwe re bi xwe çareseriyekî bibînin ya federasyon dibe xweserî dibe ji we re çi yani vê dixwaze bêje yani daxilê nava karê navxweyî Sûriyê nebin hevan no hêzên ewrekariya hundirîn operasyon dane dest pê kirin ji xwe du roje didome îro roja duyemîn de ye hêzên ewlekariya hundirîn hêzên yên jin yekîneyên parastina jinê bi desteka hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi desteka koalîsyona navnetewî duh roja 5 îlonê qonaxa çaremîniya operasyona mirovî û ewlehiyê li kampa Holê dabûn dest pêkirin her wiha li derdora wê jî operasyon di roja xwe ya duyemîn de ye serkeftî didome hin tişt hatine bi destxistin hêzên operasyonê li tevahiya beşên kampê bi taybetî beşa muhacirat ku jin zarokên Daişî yên biyanî lê dimînin xebatên lêgerînê dane dest pêkirin di vê çarçovê de agahiyên di derbarê nişteciyên kampê de piştrast dikin bi cihazên taybet jî kamp kontrol dikin çek teqemeniyan digerin erê
Yani bi cihazên taybet kamp kontrol dikin, çek û teqemeniyan digirin. Hêzên ewleyî hundirîn doh li beşa pêncan muhacirat mayînekî dîtibûn. Ya. Wekî din Alî Bozan daxife çend gotinê wî hene di derbarê vê pêvajoyê de di derbarê gefên Dewlet Bahçelî de Alî Bozan jî parlamenterekî me serkeftiye ji Mêrsînê hatiye hilbijartin ka ew çi dibêje çend gotinê wî jî bêjim ew jî avukat e. Parlamenterê Dem Partiyê tekildarê daxuyaniyên desthilata Tirkiyeyê li ser Rojavayê Kurdistanê li ser pêvajoyê aştiyê ji anefera axifiye Bozan diyar kir ku her çi qasî ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd li meclîsê komîsyonekî hatiye avakirin jî godarîkirin hatiye kirin jî kêmasiya wê ya sereke ji bo pêvajoyê bingeheke qanûnî nehatiye çêkirin. Vîna deshilatê ya ji bo aştî û çareseriyê di gotinê de maye. Alî Bozan diyar kir daxuyaniyên neyînî yani negatif yên di derbarê Rojavayê Kurdistanê de rast bandorê li baweriya welatiyan dikin. Yani welatiyên me milletê me bawerî bi pêvajoyê dî nayînin. Çima? Çünkü Rojava tê tehdîtkirin. Divê milletên Sûriye bixwe biryara çerenûsa xwe bide. û Tirkiye daxilê nava karêwanê navxweyî nebe. Ew jî bi vî şiklê dibêje. Li herêma ku hêzên Qesedê lê serwerin modeleke ku hemû nasnameyên etnîkî yên cuda dikarin bi hev re bijîn hatiye avakirin. Dema ku em daxuyaniyên dewletê yên di 15 rojên dawiyê de di derbarê Rojava de dinêrin, xuya ye ew daxuyanî destwerdana karûbarê navxweyî yên Sûriye ne. Parlamenter Alî Bozan destnîşan kir ku rêbaza tekparêzî yani tek ku di dîroka 7 salî ya komara Tirkiyeyê de hatiye ceribandin û tek çûye niha hewl didin li Sûriye biceribînin. Bozan anî ziman ku ev fedayê ew tu fayde nade milletê Tirkiye. û ev her wiha tu fayde nade milletê Sûriye jî. Mesele ne tenê perçekirina Kurdistanê ye. Li hember Kobanî pir sûs heye, li hember Qamişlo'nun Seybîn heye. Modela xwe dispêre zihniyeta tekparêzî ji bilî heteşê ji aliyê tu komên baweriyê ve ji aliyê tu nüfusî ve ji aliyê tu milletekî Sûriye ve nayê qebûl kirin. Gelo ev zihniyeta tekparêzî ya sed saliya komara me ve çi bire qezenç kirin? Heta niha çi bi Tirkiye daye qezenç kirin? Vê zihniyetê. Vê yekê dipirse dibe gelo tiştekî daye qezenç kirin? Naxir. Tenê zarar daye milletê me. Zihniyeta tekparêzî. Baş e? Avakirina komîsyonê guhdariyên wê girtina nêrînên civakên cuda pir e mühim e. Tu xebatekî ji bo avakirina bingeha hiqûqî ya pêvajoyê jî heta niha nehatiye avakirin. Dibêje Alî Bozan. Hevan niha berpirsên rêveberiya Xweser bi nûnerên Durziyan re hevdîtin pêkanîne Şêx Ebu Yusuf Emîn û El Sayîx bûyîra bi taybetî hevdîtin çêbû. Alîkarê hevseroketiya Daireya Pêwendiyên Derve a Rojavayê Kurdistanê Bedran Çiya Kurd li bajarokê Şaronê yê navçiya Elyayê li Lublanê çû serdana nûnerê Durziyan Şêx Ebu Yusuf Emîn El Sayîx. Wekî din kî hebû li wê derê? Abdülselam Ehmed hebû, carekî bû mîvanê min li vê derê. Ew jî nûnerê rêveberiya Xweserê taybet e li Lublanê. Siyasetmedarê Lublanî hebûn. Mahîr Ebu Şeqra, Ela El Sayîx, Şêx Tevfîq El Sayîx, Şêx Ekrem El Sayîx, ew jî tevlî hevdîtinê bûn. Bedran Çiya Kurd teqezî li ser giringiya domandina pêwendiyan li gel hemû pêkhateyên Sûriyê kir. Li gor çavkaniya xwecihî Bedran Çiya Kurd piştgiriya xwe ji bo Swêdayê aniye ziman. Wekî din Şêx El Sayîx jî balk şandiye ser giringiya bihêzkirina tekiliyên Kurd û Durziyan. Spasiya rêveberiya Xweser jî kiriye. Mahîr Ebu Şeqra ew jî siyasetmedarekî ye. Ezmûna rêveberiya Xweser yani hebûna rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê wekî mînakeke ku divê li seranserê Sûriyê were bicihkirin binav kir. Yani em weke dirzû qaîlin ku pergala îro ya rêveberiya Xweser li ser temamê Sûriyê were pêkanê. Ela El Sayîx teqezî li ser giringiya sîstemeke ne navendî, pir alî û demokratîk kir.
mühime hevanna. Emenek biçin Norveç'i. Norveç'i çi be? Norveç'i partiye ki heye serxabuna Kurdistan dixwaze. Bala we dikişîne. Erê pir xweş e. Ji bo li darxistina hilbijartinên parlamentoya Norveçê tenê 2 roj mane. Hilbijartinên parlamentoya Norveçê di 8 Îlonê de têne li darxistin. 8 Kurd wekî namzet hatine nîşandan. Di nava wan de Derya Qadir heye, namzeta Partiya Parêzgeran e, balê dikişîne ser piştgiriya partiya xwe ya ji bo serxwebûna Kurdistanê. Yani Partiya Parêzgeran a Norveçê serxwebûna Kurdistanê dixwaze. Ew qas net û vekirî. Derya Qadir dibêje xizmetkirin erka min e. Ne tenê xizmeta ji bo Kurdan, xizmeta ji bo Norveçiyan jî, ji ber ku Norveç welatî wê yêdî. Derya Qadir 22 salını Norveç'e, eğer hul Norveç'e bin, hûn dikarin dengê xwe bikar bînin, xweş dibe. Li ser lîsteya Partiya Parêzgeran ya herema Osfoldê namzet e, di derbarê sedema namzetiya xwe de Derya dibêje wekî Kurdek welatiyek Norveçê min ev wekî erkê xwe dîtiye ku xizmeta gel bikim, xizmeta welatê xwe bikim. Deryayê diyar kir ku partiya wan, yani Partiya Parêzgeran ji destpêka avabûna xwe ve tekane partiya li Norveç'e ku di bernameya xwe de bawekî pir zelal beyan kiriye ku ew piştgiriyê didin serxwebûna Kurdistanê. Li gorî Deryayê serokê partiyê Erik Sale dostekî nêzê Kurdan e. Ne tenê bi gotinê bi kiryarê xwe jî piştgiriya xwe nîşan daye heta niha. Ew bi cilûbergên xwe ên Kurdî tevlî gelek boneyan biye, merasiman biye. Di dema referanduma serxwebûnê de jî li Başûrê Kurdistanê wekî çavdêrekî navnetewî çûbû Herema Federal ya Başûrê Kurdistanê. Siyasetmedara Kurd a zanîn ku wê berî bernamê bi serokê partiya xwe re axifiye. Salê jê re gotiye eger ew bi ser bikevin, yani partiya wan Norveçê bi ser bikeve, em nizanim şansê vê partiyê ji qasê ye bi ser bikeve. Hevalê me Norveçî bila ji me re binivîsînin. Plana wan ew e pêşî konferansekî li ser serxwebûna Kurdan û têkoşîna li dijî Daişê li dar bixin. Ew dixwazin ji bo xurtkirina peywendiyên aborî çandî konsolosxaneyekî li Hewlêrê vebikin. Konsolosxaneyekî jî li Rojavayê Kurdistanê vekin. Vaya niyeta wan e. Yani Norveç wextê bikeve bin rêveberiya Partiya Parêzgeran wê li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê konsolosxaneyekî vebikin. Deryayê di derbarê şansê xwe yê serkeftinê de jî dibêje baweriya min heye. Eger Kurdên li Norveçê jî piştgirî bidin me em dikarin bi ser bikevin. Wekî civakekî çalak dikarin rolekê birîzin milletê Kurd. Em bang li hemû Kurdan dikin. Bê cudahî biçin ser sanduqan dengê xwe bikar bînin. Evan da. Ya ferman û mala te ava te çima qisa Camêrî, çima qisa Alîkarî didî me her hevî mala te ava. Hevan ez jora spas dikim ji bo hemû hevalên ku bûne endam ku hevalê me ê qatil bûtunê hejmara wan zêde bûne. Ez haya min jî heye, navê we jî dibînim, mala we ava. Belkî hûn naxwazin navê we eşkere bibe, ji bo wî ez pir navê we jî nabêjim. Ka em binêrin çi hêçîtinê nûçeyên deqeya dawî, mesajê we jî min dîtin. Hûn tiştê xweş dinivîsînin. Tiştê pir xweş hûn dinivîsînin. Heqeten ez berê ku razêm ez wextê li peyamê we dinêrim pir xweş xewa me tê. Acayip mirovan motive dike, cesaret hêz dide mirovan. Heta niha min min peyamek ku mirovan bişkîne min nediye. Pir acayip hevanno cara yekem tiştekî çêdibe. Rêxistina Stenbolê ya Dem Partiye ragihand ku ew ê roja yekşemî ji bo perwerdeyiya bi zimanê Kurdî, ji bo statûya zimanê Kurdî xwepêşandanekê li dar bixin. Hevanno vaya süper agahiye, süper xebere. Vaya ji kerema xwe re tevlî bibin. Çi dikin bikin vê meşê berfireh bikin. Meşekî pir acayip e. Cara yekeme tenê ji bo zimanê Kurdî li Stenbolê meşekî tê li darxistin. Mîtîngek çêdibe. Êdî hûn li benda çi ne?
ka xwe nîşandin tam fırsat ketiye destê me hevanna heqetin slogana me şî ew e werin em ji bo zimanê xwe bimeşin li gorî daxuyaniya Dem Partiyê çalakî wê roja sibê saet 17 de li îstasyona Yeni Kapı ya Marmarayê bi slogana werin em ji bo zimanê xwe dayîkê bimeşin were li darxistin îstasyona Yeni Kapı ya Marmarayê li wê derê li hev dicivin saet 17 de di daxuyaniyê de ev bangawazî hate kirin kes nikare zimanê dayîkê asteng bike ji bo rakirina astengiyan ji bo perwerdeyiya bi Kurdî statûya Kurdî ji bo parastina hebûn û nasnameya xwe ji bo avakirina civakeke demokratîk ya pir reng pir deng ji bo aştiyeke mayînde werin em ji bo zimanê xwe dayîkê bimeşin Parlamenterê Dem Partiyê Ruhay Ömer Öcalan çi dibêje dereqê vê de tiştekî tune ye hevan novaya mühim e pir şabûm ji kerema xwe re hemî hevalên me ê Bakurê Kurdistanê ê Stenbolê biçin tevlî bibin êdî ji hemî partiyan fikra we ya siyasî çi dibe bila bibe rêveberên Dem Partiyê ê ku meş organîzekirine bi tenê nehêlin bila dost û dijmin bibînin ku milletê Kurd dixwaze zimanê Kurdî bigêje statûyekî veya şansekî pir mühim e em tevlî bin yani hûn çawa dibînin ka hinek şîrove bikin hûn biryara vê meşê mîtingê hûn çawa dibînin hevanna nexweş e süper e ne ka we heta nihat got meş û mîting tenê ji bo armancê cuda tên organîze kirin vaye we di destê me de firsendekî heye em ji dest nedin hevan ez xatir ji we bixwazim hêvî dikim hevalê me ê nebûne abone bibin abone berê ku ez YouTube çêkim min li hevalê YouTuber temaşe dikirin pir cara digotin bibin abone min nizanibû giringiya abonetiyê çi ye min digot ya wana nûçê xwe pêşkêş dikim çi îcab dike bibêjim bibe abone wisa me hez nedikir yanî min ji xwe re digot rojekî ez YouTube çêkim ez ê tu car ji temaşevanê xwe re nebêjim bibin abone nexweş e ama ez ji we re çêk bêjim mühim e çünkü wextê ku merov ket dide emek dide merov tê vê derê nûçiyan berhev dike komîser hev dike wextê ku merov pêşkêşê hevalan dike tu dikarî xîtabê hezar kesî jî bikî tu dikarî xîtabê 100,000 kesî jî bikî wextê ku tu bang li hevalê xwe bikî ji bo abonetiyê ji bo endametiyê ji bo hinekî kanal pêşkeve me dît ku encam tîne fayde tîne ez naxwazim mesela kanalekî Kurdî li gorî kanalekî Tirkî kêm be hêjmara abonê wî naxwazim rûmeta min dikeve yani naxwazim radibin Tirkî çê dikin mesela bi 100,000 bi milyona abonê wan çê dibin ama ê Kurdî dimîne binê 10,000 de naxwazim dibe em îspat bikin ne tenê ez ji bo xwe nabêjim hevalên me ê çê dikin em piştgirî bidin hemiye mesela ez telefonê hemî hevalê xwe dikim teşwîq dikim werin YouTube çêkin ama bi îstiqrar ama rojane heftê carê nabe heftê carê têrê nake YouTube algoritma YouTubeê rê nade ku tu heftê carê pir bilind bî ji ber vê hevanno ez ji we re spas dikim ji kerema xwe re yani etib nebînin wextê ku ez ji we re dibêjim bibin abone yan jî bibin endam bayê tişên normal e em mecbûrin vî karî pêş bixin mecbûrin carekî em ketine navê divê em îspat bikin ku kanalên Kurdî dikarin xwe bidin godarî kirin ama Kurdiyek xweş Kurdiyek wisa em bikar bînin zarokên me xortên me ciwanên me jî hez bikin ji Kurdî hez bikin bi rêya me bi navîgîna me rêz û sev ji we re baş